Dinabera Tirkiye û rejima Sûriyeyê de şer û alozîya li ser Îdlibê didomin. Tirkiye ku li dijî rejima Sûriyê li Îdlibê operasyoneke bi navê Tevgera Mertala Biharê daye destpêkirin. Ji aliyekî ve Rûsyayê re ji alî din ve jî bi Amerîkayê re dina peywendiyên dîplomatîk dane. Ji aliyekî din ve jî sazîyên ramanî yên nêzî hikûmeta Tirkiye bi panel, konferans û belavûkan armanca hebûna Tirkiye ya li Îdlibê vedibêjin. Di vê çarçoveyê de li Enqereyê ji aliyê navenda lêkolînên Rojhilatê navîn ORSAMê ve paneleke bi navê ji aliyê siyasî û ewlehiyê ve Operasyona Tirkiyeyê ya li ser Îdlibê hate kirin. Koordinatorê xebatên Rojhilatê navîn ya ORSAMê Oytun Orhan li ser ji aliyê Tirkiye ve giringiya Îdlibê axivî û got ger Tirkiye Îdlibê winda bike wê têkoşîna wî ya li Rojhilatê Çemê Firatê ya li dijî PKK û YPG jî lawaz bibe. Türkiye üzerinde hali hazırda var olan baskının ji ber çend sedeman Îdlib ji bo Tirkiye pir giring e. Yek ji ber penaberan e. Ya duyem jî ger Îdlib ji dest biçe wê di mijara PKK û YPG de destê Tirkiye jî gelekî lawaz bibe. Tirkiye Îdlibê weqada ku karibe polîtika xwe leşkerî ya pêximkerî tespike dibîne. Ger li Îdlibê agirvesteke berakandin eger heye Tirkiye midaxeleyê radîkalan bike û rêveberiyekê darî ava bike. Cîgirserokê ORSAMê İsmail Numantel jî dibêje Tirkiye bi operasyona dawî ya li ser Îdlibê xwe îspatkirin ku ew li herêmê aktoreke sereke ye û hewce bike ew dikare karta hard power bikarbîne. bir sert güç aktörü olduğunu ortaya Tirkiye bi vê operasyonê xwe de îspatkirin ku ev li herêma aktoreke giring e. O kengî bixwaze dikare hêza xwe ya tund ya hard powerê nîşan bide. Helbet di vê babetê de helbesta aktorên herêmî jî bandorê lê kir. Rusya, Erebistana Suudî û Îmarat li derve hin operasyonên leşkerî pêkanîn û hêza xwe ya tund nîşan dan. Tirkiye jî bi wê yekê li ser aktorên din hêza xwe test dike. Serokê Meclisa Tirkmenên Sûriyeyê Muhammed Wecih cumayê ku piştgirî dide Operasyona Tirkiyeyê li ser hevdîtinên Komîteya Desturabingehîn ya Sûriyê ya li Cinevê dibêje ew him ji bo Tirkmenan û him jî ji bo Kurdên Sûriyê hemwelatîtiya wekhev dixwazin. Kürt ve Arap kardeşlerimizle çok iyi... Ev hezar salin ku em Sûriye li gel birayên xwe yên Kurd û Arab re dijîn. Daxwaza me şevdîtinên Cinevê ew e ku hemwelatîtiya wekhev bo Tirkmen û Kurdan bêdayîn û ew wek pêkhateyên serekeyên Sûriyê di makazegona nû de cih bigirin. Em daxwaza mafê çandî dikin. Em dixwazin bi hevra bawayekî azad bijîn. Li gel hemû peywendiyên dîplomatîk yên Tirkiye û Rûsyayê alozîya li Îdlibê her diçe kûrtir dibe û dibe kêşeyeka navdewletî. Her wiha ji ber ku Tirkiye endamên NATOyê ye jî di serî de Emerîka û hin endamên NATOyê peyamên piştgiriyê belav dikin. Nihayetî çavê hemû cîhanê li ser hevdîtina pêncî adarê ya Putin û Erdogan e. Ka wê ji vê hevdîtinê çareseriyeke encam bide an jî wê krîza heyî kûrtir bibe. Omer Sönmez, Kurdistan 24, Enqere.